Belê temaşevanên birêz li ser rewşa bajarê Zirganê û Til Temrê radiwestin ku ev e zêdetirî hefteyekê ye rewş li her du bajaran û gundên bi ser ve aloz bûye tê tobarankirin ji aliyê grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriya demkî bila ji aliyê siyasî ve vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Hejar Elî endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê gotûbêj bikim niha bawayekî rasterast tevlî me dibe. Birêz Hejar hevdema te baş be hevdemî destpêkirina Pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe her du bajarên Zirgan, Til Temir û gundên bi ser ve têk diçe. Yanî şer û pevçûn dest pê kirine wek ku di destpêkê de min got tê tobarankirin bajarê Zirgan, gundên bi ser ve gundewarê Til Temirê. Yanî çi peywendî navbera her du pêşveçûnan de heye li gorî nerîna te? Saet xweş dema ji we û temaşevanê we re. Bi rastî ev îsbatek rast û mezin e ku em beşek sereke ne ji miletê Sûrî bi tevayî ji ber tişta hatî serê vî miletî tê serê miletê me yê Kurd jî di îro roj de. Em hevbeşên di kuştinê de, di zilmê de, di zorê de, hevbeşên di koçbarkirinê de. Pîlan û û tiştên nexweş yê li ser vî miletî têne gerandin wek tê xuyakirin li ser hemû miletê Sûrî jî tê gerandin lê li ser miletê me bêhtir bi giranî ye bi rastî. Yanî di demek ku xelkê me yê koçber bûne ji Efrîna Kurdistanî got divegerihin îro roj ev şer û topbarkirin dest pê dike. Ew jî dibe sedemek gelkî ne baş bi rastî û tehdeyek û zulm û zordarîk li miletê me û hemû pêkhatiyê wê herêmê îro roj. Şer û pevçûn. Baş yanî tu yanî tu dibêne peywendî eleqe di navbera pêla vegera derbederên Efrînê û topbarankirina bajarê Zirgan û şer û pevçûnên di navbera Qesedê û grûpên çekdar de heye? Ji ber ku beriya niha bajarê Zirgan, gundên bi ser ve, gundewarê Til Temrê dihat tobarankirin lê ne bi vî şêweyî bû. Niha yanî bi tundtirîn şêwe û rojane her du bajar û gundên bi ser ve têne tobarankirin. Yanî bi nîşana çi li gorî nerîna te? Gurkirina rewşê. Rejêm û kesên şer Xwaz li her derê naxwazin milete rehet bibê. Li deverekê werê sekinandin li devereke dî wê dest pê kin. Li devera dî sist bê wê li deverên dî dest pê kin. Her wiha kar û xebata wa ji bo wî nerehetiya milete bi rastî. Ev miletê ku îro rewşeke zehmet dikişênê bi rastî di asteke gelîk nimzû di bin tehdarîkê de ye nexasim ji aliyê aborî ve an jî ji meîşeta rojane ve bi rastî tehdek gelkî mezin lê tê kirin. Her wiha ev topbarkirina ku tê kirin li ser herêmê me Xayet jê koçberî ye, xayet jê valekirin e, xayet jê miletê Kurd li ser nêzîkî sînor nemênê. Tevlî ku 50 salî û bêhtir rejêma Be'es bi hemû siyasatê xwe ve nikarîbû vî miletî dûrî sînor bike, lê îro tiştên dibin Ew tê bi kar anîn ku ev milet ji ser xaka xwe rabe û dûr bibe ji ax û milkê xwe bi rastî. Baş e, te behsa armancê kir. Te got armancê valakirina Rojavayê Kurdistanê ji xelkê wê yê resen e. Baş e, yanî ev zêdî heftîkê çêbûye û rewş aloz dibe, roj bi roj aloztir dibe, pêla derbederiyê dest pê kiriye. Xelkên bajarê Zirgan, gundên bi ser ve, Til Temrê malên xwe bi cî dihêlin, derbederî bajarê Hesekê dibin, Qamişlo dibin, cihên demkî dibin. Beşek ji wan hatine veguhestin ji bo kampê. Tu pêwîstiyên jiyanê yên sereke ji wan nayên dabeşkirin. Rewşa wan gelekî xirab û aloz e. Yanî di di heyama vê hefteyê de tu çi pêşbînî dike? Yanî em bêjin hevkêşa siyasî ya bajarê Zirgan û Til Temrê niha ketiye çi qonaxekê de, pêşerojê de, di rojên bê de tu çi pêşbînî dike? Wê çi çêbibe? Ne tenê Zergan û Til Temrê wek we teva jî bihîst û miletê me jî dibînê vekirina sînor ji aliyê Tirkî ve li Til Cîhanê û Til Beştê jî ew jî zirteke û tirsandineke ji milete de ji bo yî koçber bibê û bikevê metirsînê de bi rastî. Ya ji miletê me tê xwestin heta karibê bi axa xwe ve girêdayî bê, heta karibê li ser herda xwe bê û bi soz bê li ser xaka xwe bimrê û koçber jî nebê bi rastî. Tevlî ku biryarên di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî Sûrî û opozisyona Sûrî de ew bû ku taybetmendîk ji herêmê Kurdî re hebe, lê îro bawerî bi wê nabe ji ber bawerî bi wa bi wê peymanê nabe ji ber ku Birêz Hejar yanî li gor axaftina te te got ne bi tenê niha metirsî li ser bajarê Zirgan û Til Temrê bi tenê ye, niha metirsî li ser tevaya navçeyên Kurdî yên mane li Rojavayê Kurdistanê ye. Yanî bi nerîna te yanî heta çi radeyekê eger heye sînaryoya Efrîn, Serêkanî û Girê Spî dubare bibe çi li Zirgan be, Til Temir be, bajarên Kurdî yên din be? Yani eger hey senaryoya Efrîn serê kaniyê dubare bibe? Di baweriyê min de ti senaryo wek Efrînê di vê demê de nêzîk ez bawer nakim hebin. Lê tenê ji ber siyasetên dewlî û taybetî jî piştî hatina Joe Biden her kes kê dixwaze zirtê xwe bike, her kes dixwaze pelkê xwe biherikîne. Ji bo wî zanibê ka bersiva vê siyaseta nû ji teserufatê we an jî ji karê we re wê çi bê. Belê, zor spas ji bo yê mêvanê me birêz Hejar Elî endamê Emîndariya Giştî ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûrê îro ti mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim.